Çawa bi xêr hûn careke din bi xêr hatine. Berêk ez dest programê bikim. Apê Ehmed Xwedanê va Bulurê îro ji nav me koç kir çû dinê walî. Loma jî Fuat îro ne bi me re ez ê tenê bim. Serê malbatê, serê me giya sax be. Îşev em ê kut qala eşîrê Çêlka bikinî. Me gotibû di programê berê de ku reşî konfederasyon in yanî tirkî di belgeyek dest me dayî dibe rişvan. Rişvan teşkîlatek e yanî em bi xwe dibêne eşîrê reşî ya. Cêlika jî qolek ji wan e. Berê digotin cemat yan bi kurdî dibêne al, alîk ji wan e yan jî yê me em dibêne hêlek ji wan e. Paşê ji 1850 şûnda vane Bilika, Cêlika, Omeriya, Sêvka, Giya eşîr nav dikine dibêne eşîr. Eşîrê Cêlika, eşîrê Bilika, eşîrê Omera. Ji salê hezar û şeş pênc de em mês dikinî eşîrê me reşî li axzê Adiya Malatî Husnî Mansur yani Adiyamanê îro Maraş, Entab, Heleb li wê derê li wa dernane. Wexta em dibênin Meraş ne Meraşa îro yani vilayeta îro. Wê wextê ji Adanê bigire ji Entabê ev mintiqa tev di bin îdara Meraşê de ye. Ji sala 1515 de wê wextê li wira Dulkadirî îdare dikin. İdara Dulkadiriya ye, Dulkadiroğulları. 1515 me gotibû Yavuz ji Çaldiranê şûnda tê wa derna tikê deste 1516 yani dev şeşa jî axzê Misirê, Qahîre, Şam, Halep digire. Wê wextê Hüsnü Mansur yani Adiyaman û Malatî wa derna jî dike bin îdare xwe dike bin îdare Osmaniya. Cara pêşî sala 1519 em mês dikinî ki êdin eşîrê me jî ketine deftera. Navê Cêlika jî dûra li derbas dibe qeyta re. Di 1524 disa qeytek heye. Li 1536 qeyta sisiyek li ber çava yani îro dest me de heyî li wira nüfusa Cêlika li gor eşîrê reşiya sedî 20 in. Yani eşîr em bên li wira 10,000 insa 2000 wayê Cêlikî ne. û ji 1500 şûnda em mês dikinî li disa di qeydê Osmaniya de 1639 navê Cêlika derbas dibe. Wê wextê Muradê Çara, dördüncü Murad dibêne bi Tirkî, dixwaze seferê Baxdayê bike, di navbera wana û Sefewiya de şer heye, herb heye û tê ji mintiqa Sîs yani nêzîkî Adenê ji wa derena eşîrê eşîrê Cêlika 400 siwarî bi xwe re dibe. Eşîrê me yek jî em tiştekî din bêne eşîrê me eşîrê koçber in. Yani ne ku tu dera bi cî bûne malê wan xaniyê wan tiştê ne koçber in. 400 siwarî digire dûre re derbasî Diyarbakirê dibe. Li Diyarbakirê ji Seyid Haşem Efendi ku kal û kal û kalê Şêx Said Efendi ne ji wira biyat dixwaze. Seba ku here ser Baxdayê Seyid Haşem müsaade nake. Müsaade nade wî biyatê nade qebûl nake ama disa jî Muradê Çara û tere li wira Baxdayê digire, bajarê dorberê wira digire. Li çend roj şûnda navbera wana da peymanek levatinek çê ewkî dikin, îmza dikin li gor wê navê wê pir kes we bîstiye dibêne Qesr-i Şîrîn. Li ser wê heta îro jî navbera Îran û Tirkiye da jî ev peyman yani anlaşma derbas dibe. Li 1600. Sûnda wextek ji wira de tê û malbata Seyîd Haşem seba ku wana biyat nedaye, qebûl nekiriye tev malbata wan, meriyê wan ki li dor berê Diyarbekirê Bîsmilê bi cih bûne, wana tev qirt dike, tê gotin ku tenê kurikek ji wana xelas dibe, ê din meriyê xwe û ew ê dor berê wana tev dirivin Îranê û Iraqê nêzikî 100 salî, navbera 80 û 100 salî li we dernatin bên, paşê çex dibin tên û disa tê gotin ku malbata Şêx Seîd Efendi ji wê kurikê 5 salî, ne şaş bim navê xwe Huseyîn Efendî ye, êk ji wî mayîne. Ana dewam dikin nesle wana tê. Em warnî cêlika 1639 wextek ji wira derbas dibe tê mintiqa Sîsê Qatrancê ki nêzikî Îslahiye niha ye, wa mintiqê teslimî ev 400 siwariyê cêlika, eşîrê cêlika dike, dibe ku hûn torinî ne, va derna niha ji niha şûnda mesulê vira hûn in. Torinî bûyî çi ye ku torinî bûyî li vira îmtiyaz te hene. Mesela eskeriyê, esker naşinî û pez heta 150 pez jî te bo tu bacê nadî, yani vergiyê nadî û îmtiyazê din hene yek ji li ser eşîrê din, eşîrê ki yani îdareyê qebûl nekin, disa torinî li ser wana îdare dikine. Torinê dûr re jî em ê bibînî li Anadolê jî disa îdare kirine, yani îdare kirine, eşîrê din îdare kirine. Di 1639 ew li wira cî dibin, em tên salê 1700î vê carê li dor berê Hüsnü Mansur yani Adıyaman Kahta we derna li wira korik insan dibin em torinî, devlet ji wana vergî bacê dixwaze, wana dibe em torinî dibe yani em nadinî, li ser wê problem çêdibe, mecbûr dibin wana ji wira radikin, torinê ji wira surgin dikin, ji wira derdixin û berva Anadoliyê. Torinêk ji wira derketî du qola derdikevin, qolek bin îdara Elîşêr Efendî daye ku malbata Elîşîroğlu, Osman Elîşîroğlu ku gundê Ağlara, ku gundê Torina ye, Bahçepınar. Ana li wira heta aliyê Kamanê, Ağzê Kamanê, heta gundê Xilfên, Gırfanlı Barajı, yani qismek Torinê ewkê jî, ê Bilika jî, ew ê ji wê wextê de hatine, ji 1701ê heta 1706an li we derna gunda ava dikine. Ê din jî bin îdara Bekteş Bey de ew jî dewam dikine ser Kamanê re berva Aksaray û ku berva Koçsarê terne. Li êk li wira navê xwe danî wira jî disa ew in, yani Şeref lê dibine eşîrê, ew ji wira tê ye. Eşîrê Şeref ne ku navê xwe tine Koçsarê, ama li wira ew teheline, yani ji wana gundê wana navê wan hene, Torinovasu, nizam pir gund hene, 20 gund heye, bes kurmancî ji bîr kirine. Em disa mês dikirin li sala hezar, nêzîk hezar heysed, 1777 vê carê cêlika li Ağzê Alacahan, yani li Kangal, li wê derê barê li wira ne, li wira terne zozan e yayla. 1781 jî li Ağzê Dîvrî disa wa dernane û li wira giliyê wana dikin, wana şikayet dikin ji İstanbulê re tibê wana li wira işte pez ber ewkê me dine, zeviyê me dine û malê me talan dikine, giliyê wan dikine, şikayeta wan dikine. Ji wira da ji valiyê İstanbulê, ji valiyê Sivasê û valiyê Bağdayê re ji wira re ew kitê emir tê tibê ku vana sürgünê ewkê kin, cêlkê wira sürgünê Raqayê kin. Raqayê ku wê wextê dibên jî îdara ewkaxe Urfayê, Urfayê niha ye, yani Urfa Bîrecik qismek nav sinorê li Sûriyê de. Ew mintiqa pera dibêne Raqa. Û li wira emir jî didin dibê ku vana me ji ewkê derbas nebin. Me ji Kahta û Hüsnü Mansur yani ji Adıyamanê jî derbasî vê ağzê nebin. Em têne salê 1800î heta wîngê eşirê me berva Meraşê yan li Maraşê li Helebê li wa dernane zivistanê barê têne me gotibû heta ew kê têne Alacahan heta Qangal Dîvrî wa derna têne. 1800î 802ya şûnda derbasê Axzê Paşa Daxê dibin. Paşa Daxê dibê jî dorberê Gola Xwê ew derna gît nav Paşa Daxê de derbas dibine. Êdin zivistanê bi wê Axzê de nabine. Zivistanê li Axzê me dimêne loma jî me gotibû ku işte Bêwqişle, Qaniqişle, Dereqişle, Qirqişle gî jûra nav jûra tê. Zivistan li vira mayne barê terne zozana, terne yayla, terne uzun yayla berba Sivasê yek ji terne mintiqa Habeş yani alî Qoçgirî Zîlê Tokat wa dernaye. Ji axzê din da jî terine ewkê terine çiçekê, çiçek daxê terne ura, terne aqla madenî. Li em tênê tanzimatê heta tanzimatê beng dewam dike tanzimatê 1843 dixwazin vana bi cî bikin dorberê Konye li wira cî dikin ama bi cî nagrin ji wextekê şûnda disa terin şûnê qêberê û heta 1847 48 ev mês dikinê ku li wira li îskan heye bi cî dikine yani îskan bi cî kirine mana wê bi cî dikine di nav ew kesê malbatek bi cî kirin de 100 malê celka heye. 100 mal jî ji celka bi cî dikine û qismek eşîrê din jî hen êk xer dixwazin cî bin rizaxa wana bi cî dikin ama asil îskana mezin eşîrê me reşiya tev giştka 1849 valiyê Anqerê Vecî Mehmet Paşa ew tenê selayet didine wî Sivas, Kayseri, Yozgat dor berê wira jî Çorum wana jî bi wira de girê didine eşîra vê carê êdin ji bin va giştka li wira bi cî dikine ji wê 1849 şûnda yani çûyîn hatin tuneyê êl vê axzê li vê axzê bi cî dibin êl wê axzê li wê axzê bi cî dibin. Li wextek dixwazin bi cî bikin cêlikiyek li axzê Bozok yani Yozgatê niha axzê Axda we derna cêlikî dibin ki em dixwazin herin axzê Maraşê. Em dixwazin li wira bi cî bibinî. Qebûl dikin Meraşek dibê jî ne Meraş yani tenê vilayeta Meraşê îro ye li axzê îro merimestê Islahiye Kadirli navê zaten Kadirliye Qasr Qers Meraş e. Yani Zulkadir Beyli heye ji Dulkadir şunda merkeza wana ye. Wana li wira bi cî dikin. Ê axzê Celikê axzê Sivasê ê hatine Alacahan wa derna Qangal wana li Gurinê bi cî dikin 1849 pênceyî qismek jî li merkeza Meraşê nihaye dorberê Meraşê û êdin li axzê me ne yani li Anadoluyê ne. Heta kî 1855 vê carê ew ê axzê Anqerê qismek ji wana tiribe terne Meraşê. Li wira bi cî dibine em mêskin ji wira disa fermaneke ye dibêne ku ji Anqerê re şandine dibêne baca vana yani vergiye vana ji ser Anqerê rakin ji naşina vana êdin li Meraşê. 1855 li vira em berêk ez teva kin ez ê misalekê ji mesela torna bidim ji 1864 65 de em li Balgatê mabûn mala me li Balgatê bû. Ankara êk dizanin Ankara Balgatê Balgata wê wextê hîn xaniyekê kerpîç hebûn û zevî hebûn normal zevî diçêrandin diçinîn û pir hendik xanî hebûn xaniyek heye jî gî mîna xaniyê me gunda bû. Êk li wira xwedane zeviya ew malbat ku digotin vana ê vira kevn yani yerleşik in. Pêra nav Kütüş Ahmet digotin. Erdê wî bû, wî diçinî salê 65, 66 şûnda heta 70 di wê naberê de weqas ji gunda da ji her derekê de însan hatin Ankarê ki kê li kê derê erdekî vana boş dî li ser xanî çêdikirin. Bi şev ema te mês kir xanîk çêbû. Eger belediye geştê xeland xeland ki nexeland ki aile kete nav şû nedikirin bixelînin. Êdin ew wek xanî dima. Her kesî kê derê ku cîk didî li wira xanîkî xwe çêdikir. Tabî dû re derket ku me mês kir qismek ji wana erdê wî mêrkî ye, ê Kütüş Ahmet ê Tapî ye. Yani êk xezîne çû zaten xelkê ser xanî çêkirin yani ew Bağdat wê wextê wana bû xanî. Malbatê tabî em nas dikinî malbat kî ne kurikê wana nas dikinî yek ji lawikê wî jî emsalê me ye belkî salê min be. Sîteka Balgatê heye li ser Facebookê. Ez car carna lê mês dikim xeberê Balgatê çi ye çi tune. Du met ber vê min mês kir resimik heye û ez ê navê resmê em ê li vira bimêrinî resmê me yek me bimêrinî Celal Torunlar hûn dibînin. Va kesî li bin wê resmê li vira nivîsandiye dibê ez em ji ewkê Balgatê kevnî malbata me malbata herî kevn e bi kalkê min re digotine Kürt Mehmet dibê em işte torinînê gotine torin ne kalkekî me hatine işte birine Qereman biye birine Bağdad yani wê wextê birine dibê axizê Bağdadê min jî li wira jê re ew kişandibû. Min jê re binê wê not şandibû, silav şandibû, min gotibû ku rokê ez hatim Ankarê hatim Balgatê ez ji te re qale kalkê te bikim mesela Muradê Çara, mesela Toriniya, Cêlikiya, Çing ewkî biye. Em dibînî ku ji wira şûnda yani ji mintiqa Qetrancê şûnda li Adiyamanê dimînî besî qismek hatiye aliyê Axizê Qirşehîrê dewam kiriye. Yani heta ev ye lê Balgatê tabii paşê wextek me mês dikir, mês kir ku rastî malbatê wira yek wextek em hatin li wira ji berê de bi cî bûnî giya soyadê wana torunlar bû yani paşnavê wan torunlar bû. Em ê niha vîdeoyekî me heye li wayê mês kinî, tu re ez ê dewam bikim. Hey. Ew pismamê me tiyatro Çelikhanê ê Adiyamanê bûn. Ji vira ji Celikiyê wira re Celikiyê me Maraşê re ê Islahiyê re ê Gürünê re ê derdorê din re gêrem Sirafatişinî em ê niha ji Celikê Anadolê dewam kinî. Gundê me Celika kîjan gund in? Qirxpinar e qas ez zanim Hesar û Yeşilyurt at kafası Yeşilyurt e. Va gundana em ê na tengê jî li ser tarîxê vana çi li vir bi cî bûne, çi bîr qalê wê bikinî. Me gotibû ji 1850 de çelna pênceyê de li vira bi cî bûne, êk cûbûnê hene. Em mês dikinî ji li ser cêlika li ser yanî tiştekî derketinê heta na televîzyon yan jî sosyal medya programek derketinî ez dixwazim qala çar programa bikim. Yek sala 2010 Fesih Taş ez neşaş bim bi Hacı Mehmet Yılmaz ra navê programê Rêvî programek çêkiribû. Li vira resmekî me heye, resmê duduyan. Em dimê Hacı Mehmet Yılmaz ewî li ter paşiyê li azê rastê rûniştiye. Ev jî deqa destê wî ye. Terê sitê ez bi rastî bêm ew deq pir bala min kişandibû. Li ser wê tabi dûra min program giştik mês kir ev deq çi ye, ji ku derê tê? Min heta wê wextê zanî ku li ser li ewkê li ser destê jina deq heye li ama li ê mêran min cara siftê li vira dîbû. Li va programê yekê bû 2010 me gotibû. Li vira Hacı Mehmet amca ji me re qala ewkê kir. 1303'ê digot gundê me ava bûye û tiştekî dinê muhîm digot işte ji em Celalînî. Dûra ji wê şûnda em mês dikinî 2017 2017 bi navê Reşvan Yolculuğu program em ê wan vira me va resim biskine ez ê qala wî jî bikim. 2017 em mês dikinî Reşvan Yolculuğu di TRT Avaz da ew ku rêz film heft ne şaş bim heft belkî jî heşt bin li vira film ew kî kirine êk li vira îdare dike Faruk Söylemez e xe kitabê wî hene ser mesela reşiye tişt derxistine nivîsê wî hene qismek tiştê wî min jî jê fêde girt yani bixwand ama li vira em meskin tu wa filmana da heta wa gundê me hatiye li vira tiştek bala min kişandî dibe ez heta qulî em hatinî me tu li vira cêlikî nedî. Ev pir bala min kişandibû. Ê dudiya jî divê li gundekî Quliye li vira navê xwe Büyük Kışla ew jî gundê dakê min e. Ev bala min kişandibû. Tabii wexta em film temamî mês kir em mês dikinî va filma bi rastî yani ew wek ewkek yani wezîfe girtine. Zaten insana bi kurmancî yani deng heta gundê me hatiye pirs kiriye û tiştekî gotinî jî yani nedane yan jî tiştek gotinî şaş dayîne û ev program yani tu ne programekî xêra me ye ter paşê jî ewkê xelas dike tu vana ne yani kurmancî Türkmen in ez wê jî bêm yani Türkmen ne mana Türk Türkmen wexta Osmaniyê de kesê koçber re yani yek cî bûnî bar dikire gotin Türkmen yani ew jî şaşîke dibek em wê jî bizanî Türkmen kera dibine kîne yani Türkmen ne mala Tirke em wayê derbas binî 2010 niha em mês navê wext çawa derbas bû disa ji cêlika resmê me sisiya bi Cemal Qeya re li vira program Cemal Avcı pardon ra programek Abdurrahman Benek çêkiriye bi navê wext çawa derbas bû. Li vê programê jî me hat ji serê heta paşiyê lê mes kir bi kurmancîka xweş disa qala eşirê me dikirin ku çing hatine li vira kek Cemal jî qala ew kê dikir çing hatine Pinarê paşê li kê dere gerine ez neşaş bim qala Sarayönü wa derna dikir. Û heta di paşê program da jî Abdurrahman tiştek pirs kir, got dibe navê gundê we At Kafası ji ez keşan be. Tabi ev zelal nebû. Em ê va tiştane qalê va tiştane jî bikinî. Ji wê şunda programekê tenê ê çara ku du xortê me Adem Özgür û Hemo Celikan wana çêkiriye. Navê wê programê jî Dara Mestê ye. Wê paşê ez ê qala wê program bikim, bi xisûsî qala wê bikim. Va her du programê, her sê programê ku di TRT de yanî yek revî ye, Fesê Taş çêkiriye, ê din wext çawa derbas bû Abdurrahman Benek çêkiriye. Di vira de Hacı Mehmet Yılmaz be, cemata Yeşilyurdê be yanî At Kafasê be ya jî Cemal Avcı be bi kurmancîka pir zelal, pir xweş qala gundê xwe kirin, qala edeta kirin, qala rabûn rûniştinê kirin. Yanî tu tiştêk em yanî dibek em poyê şa bibinî. Programê Remaz ewkê tiştekî din bû. Programê ke Faruk Söylemez çêkirî ev programekî tişt pir teleqa wî programî va programana tune ye. Bes li vira em mês dikinî ji wê şunda ew gotibû Bêxuşle tune ye, Bêxuşle gundê dakê min e. Wext Abdurrahman Benek li Bêxuşle program çêkiriye Hikmet Baydar re ew jî programekî pir rind e, programekî ku me dibînî edet, rûniştin, rabûnê kurmancan e. Tu tişt yanî tiştê beng dibe ke em pê şa bibinî. Va nêzikiyê jî disa ji yanî li gundek Bêxuşle gundekî Bilika ye. Va nêzikiyê jî disa gundekî Sêfkan, gundê Bulduk disa programek çêbû. Li wê programê jî Ramazan Küçükyıldız derket, ew jî programekî pir rind bû. Ema em mês dikinî yanî di ser sosyal medya li wir li vir tiştêk Faruk Söylemez xwestî bike yanî tibê em wana bibinî nav devî wa însanê mînak wa însanê me gotine yan jî em bênî ew kesê din ê ku va programê xizmetê kultura me edetê me kirine wana tev hev kirin yanî ez Ji wê tu ewkê nabînme yan tu dibe bi wê yan bi va mentalîtê bi va heşena em heta îro em hîn li şûna xenî tu ewka wê jî fêda wê jî ji me re tune yani em bi wê tu mala çênakinî ez min xwest ez wê bêm niha li wir e ewkê Hecî Mehmet Yilmaz tiştekî din Dibê ew jî çi ye ya ji malbatê min ew kiribû ke 1866 a yanî 1300 dibê 1893 bes li 1866 a hatiye Kirkpinarê. Me ew ji malbata wî kiribû. Mesela gund çima ew ke 1303 yanî 1893 e li 1865 a li Qatrencê yanî li aliyê Sîs li vira mesela Islahiye heye. Bi rastî va program ewka me de tune bû ke em qala Islahiye, Islahiye çi gava bûye ku ewka wê bi kijan qanûn bûye Yek eşîrek li wê axzê manî çing hatine bicîkirin ew hebû. Ema çend tiştêk xisûsî ez ê paşê qalê bikim derketin pêş me va programa çêkir. Programekî din ji ez dirêj qalê Îslahiyê, firqa Îslahiyê çi ye, Îslahiyê çing hatiye avakirin ez ê qala wana bikim. Em niha wê li vira derbas binî ez ewkê dewam bikim. Wexta ku tên yani ji 1865 Îslahiyê şûnda Torib Celikî jûra berva Gurinê li aliyê Sivasê dimêne û Hacî Mehmet gotibû Büyük Bektaşlı ez ne şaş bim gundekî wexna ye belkî jî gundê Gurinê be. Wextekê li vira dimêne ji wê têne Axzê Qirqpinarê. Paşê tiştek li vira Cemal Avcı ji me re behs kirî çend sala li we derna yanî ter ne têne we meselane ez ew kê detayê wan ez zêde nizame bes li 1893 dixwazine gundekî ava bikin li wê wextê şûna gund ki. Der jê re dibin at kafası girêdayî Ankara ye. Müracaat dikin dibên em ê li vira gundekî ava bikinî, gund çêkinî. Tiştek jê xwastinî çi ne? Camiyekî hebê, kaniyê hebê, mesafe yanî pafte gund xarîta wê ewkê wê pafta wê hebê. Yek ji tiştekî din ê pir înteresan heye, dibêne ji bajarê mezin çiqas dûr e? Yanî çiqas dûrî Ankarê ye gund, çiqas dûrî Konya ye, çiqas dûrî Aksarayê ye? Vê jî li gor min çima dixwazine em wextê ku wan gundana, wan bajarana, wan mintiqê gundê kurmanca bizanî hingê resmek derdikeve. Yanî naxwazine me li derekê zêde bi hev kên. Yani li axê Konya, Ankara, Aksaray, Kırşehirê ve bi hesab bi plan belav kirine, bi cî kirine. Loma li vira bi cî dikine û li ewkê terne yani navê gund jî dixwazine bikin Hamidiye. Çünkü nav Sultan Abdülhamid li ser e. Me berê jî dî wexta Abdülmecid çiçek dayê, navê çiçek dayê kiribûn Mecidiye. Li vira jî dixwazin navê gund Hamidiye kin. Tabi ev qerar ne dûra li şûna at kafasî bi cî dibine. Û at kafasî jî me gotibû yani ji kutê îhtimale li vira Abdurrahman pirs kiribû ji Cemal ez qalê wê tenkê bikim. Li vira li wan mintiqê li navbera Kırşehir û Aksarayê Osmanî merkezekî qezakê ava dikin navê qezayê Danişmendiye. Ji wana ew êk ta ji axzê Meraşê de hatinî, êk ji axzê Sivasê de hatinî, ji axzê Helebê de hatinî ev eşîr li virane yek ji eşîrek ji axzê Toqatê ji Danişmend Beyliyê ji wê axzê de hatinî li vira kirine qezakê. Dûra disa qezaka din ava dikin wê jî dikin Küçük Danişmend ew ji navberê Aksarayê Cihan Beyliye. Ji wextekê şûnda vê navî jî tugerine dikine Boyunî İncelî dev heşt eşîret nav dane. İdare merkezî li axzê Küçük Danişmendî eski il yani nêzîkî Aksarayê eski il Bayburt û yek jî Turgut e. Vana va dernane. Vana re dibine espkeşan vana me gotibû guherçîler yani tiştek barûtê re ki mesela derkewayê dibine İstanbulê qelaya dibine yek jî hespab xwe dikine. Ew ka vana ew e. Wezîfa vana hespab lewra xwe bikin. Ê axzê Nevşehirê axzê Nîdê jî ana jî disa lewra maden û bakir û zêr û zîv wala dikişîne. Ji vana qisme dewse heşt eşîrin vana 1727 qismek ji vana Nevşehirê me gotibû bi cî kirine bajarê Nevşehirê ava kirine. Yek li vê axzê manî gotinê ez keşan vê axzê manî em mês dikinî sala 1830 çer dudiya lewra dibêne gale yani qıtlık derdikeve veba derdikeve nêzîkî 250,000 insan lewra dimirin. Ew derna gîp dal dibin. Kesnamê ihtimalek yani şûnê at kafasê jî ew derek dibin berê seriyê hespalê iskeletê hespalê hebûn belkî li wa derna jî mabin. Devlet jî zaten ji tanzimatê şûnda çel du çel siye şûnda dixwaze qismek eşîrê me li wa derna cî bike û at kafasê ew eşîrek nav de derbas dibin yani boynî incelik me gotî hespkeşan tabi niha du saet û mês dikî tiştek di dest me de henî hespkeşan jî rakirine niha dibêne çer Tirkî kirine dibêne at çeken yani tu tişt ew at çeken jî nizam yani tiştekî din e. Li vira tiştê enteresan di vira de çi heye di nav wana de ew eşîrek dewkê axzê Nevşehirê bi cî bûnê me gotibû Qerecekûr, Bêdikî, Hêrikî, Bekdik, Beydik ena gî hene yek jî Kutuga hene. Kutuga hûn dizane gundek li axzê me heye. Kutugayê di navê gundî de jî disa malê Celka hene çiqas ez nizanim ama malê Celka hene. Kutuga tu nav ev teşkilata Boynî İncelî de tu wê navê teşkilatê de Kutuga hene. Kutugek li axzê me bi cî bûnî kurmancin zaten kurmancin yani kurmancê xwe ji bîr nekirine ji wa eşîrê me zêdetir jî kurmancê xwe xwe derdikevine û yek jî pir jê hatine yani müzik ev tiştane ji dest wana re tê dol û def û zurne ev tişt ji dest wana tê pir jê hatine. Bes êk disa di nav wana de pêra dibên Qereca Kürdü meriyê wana ne li gundekî Quliye da herhalde Quliye yani birê balê Quliye Kömüşün pêra dibine li wira cî kirine ew gund zêde gundê din re eleqa xetine ana mesela ana pêra dibêne em Tirknî heta çend care jî li wira tişt mişt festival mestival çêbûne yani dixwazine bên ku wala yani Kutuga jî işte meske Kutuga jî Tirk in heta wê jî dibêne dibê Kutuga Tirk bûne paşê bûne Kurd tu de Kurmanc yani tu tiştî wena tune Kutuga Kurmanc in û him jî Kurmancê Qasim li ser xwe ne. Em wê min got li vira qala wê jî bikin. Niha disa vîdeokî me heye em li wa vîdeoyê min hez bikin. No merdim çuk tune, ferî tune, heya tune. Nêr, ê niha nêr. Belkî nîşanemiş de dergîstê hay tire malê xwe. Ê berê nêwan bû, berê xwe dergîstê xwe veşêr dikir heta dû bûk xwe hevde nedî xwe veşêr dikir. Û me tey çi herre biqatin qata. Yê çûna xermana bû, me dûvan diajotin, me kwa dikişand, me genim dikişand, me cêr dikirin. Davetin dora de erê, erê qurban işte daka min çû dorê işte bêrata rasta lê kir daka. Dakê min navê xwe Meyr e. Dakê dakê navê xwe Hal e. Navê dakê bavkê min Şerîfe. Ha. Bavkê bavkê min Memed Alî ye. Bavkê dakê min Ham e. Ha. Ez sala xwe jî ez ê nizanim me 90 e. 90 zêde kem e ez nizanim. Daka min ê genc bû. Çû mala xalî xwe dolê. Qurşûn lê ket daka min lê mir. Eh. Îşte ev du sê rojê manî. Me çila me çilara gidîm bi vê rokê şukir. Elhemdülillah. Îşte teba beydir. Dewin dikirina bava bav, mêral derva dikira bava bav, şîn dikirin, diçûn zina kilam distiran, riyê xwe dirûçikandin. Jin dihû jî jina kilam distiran, jina şîn dikirin. İşte ozî dihatin, kinca eydinan ber vê diçûn, resma eydinan ber vê diçûn, dihatin. İşte ji şînê bere wan bûn eydin çi bêm çi, niha ne şîn ne, ne şîn in ne şayîn. Ozî dihatin, rê qor bi qor gund dihatin. Ne, işte hene dime me. Kirdayê tu no lo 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 le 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 ber vê diçûn. Şif riyê xwe dirûçkandin, xûn dikirin, xûnê de diştin. Ez jî terikî ew jî dî terik. Qed nalime yare liyev dew heşkeray ramediye çave ye kore cağnediye seri feleke. Limahina, limahina, paşaporte bişatina, qurban lavi ma bişina, mawar bezxa bçirina. Kakomen malevina, atkimeni hridina, ya warat besar bkhalina, ya khaliyas bkhalina, ya war khaliya bkhalina. Yani ev li vira xaltiya xayçe bû daka mizafer ki. Sala çûyî dunegerî rehma Xwedê li wê be. Disa metkeza ey de bi kurmancîka şîrin û şîna ewkî qet kir xarzî qe. Hemo jî xortekî me ku ew jî bi kurmanciya me bi zaravayê me xweş şîrin ew jî disa şîna ewkê kir li vira ev şîn jî ew çing yani modern li gor îro mere çing dike ew kir vana me gotibû dara fîlmek li ser dara mestê hebû navê dara mestê çêkiribûn Adem û ewkê hemû ew jî ji wê fîlmî me ji wira heyna na em ê disa dara mestê qala dara mestê kir dara mestê çi ye? Wextek ez kurik bûm em diçûnî me qal kiribû em diçûnî tetera yan jî girêşidî darek hebû na resmek me resmê çare herhalde ha ev na berê ava resma ev li wira bapîra min e pîrka min e êdî jî kana egirî ye li kilekê wana jî ome omkê ez meselê wana bikim dapîra min xane va her kem diçûn gun tê bîra min wana tim paç darê va dikirin me pê re wê darê re jî digot dara paça ew dara mirazix bû yani ema ê me pê re digotin dara paça rokê li 94a nesib 94a ez çûm gun min ji apoyê ew ji omê omkê mixtarê gundê me bû wê wextê rind dizanî yani tarîxa me qorî wana jî emsalê wana her rind wî dizanî. Li wira meseleka wî min dixwast ez jê tiştna bikim li çend niha wexta ku 20,000 malbat bela kirinî ji eşrê me li gunda bela kirinî daka apo wom Elka Mistefê Hamka Elik jî ew jî me tim digot Qeyserî paşê min kir ku qal kir got na ne Qeyseriye nêzîkî Qeyseriyê Boğazliye li Yozgatê malbata wan li wê derê bi cî kirine. Min ji dixwast tim wê meselê wê bikim. Ankê Elik çunkî pir jêhatî bû yek jî şîvek çê dikirinî ne mîna şîvê me bûn yani ê me bulgur bû işte zêt bû goşt bû tiştê ve nebû. Ankê Elik ta wê wextê küfte çêdikirin îşli köfte dibêne pêra nizameka wê kurmanciya wê jî ez nizanim me küfte çêdikirin xwarinê vena entike çêdikirin ew jî ji axzê Qeyseriyê de digotin ji wira hatiye qala wê dikirin yek jî mesela hatina bavkê wê çing hatiye li wê derê li gundekî li gund navbera wana da hengek derdikeve ev li wira şivane yek gevrekî tavê li ningê wî dikeve seqetimê bavkê ankê Elik Mistê ewkê Mistê Hesê li ser wê ew kutibe birangê wî Omê Hesê terê malê bar dike û ji naverê gundî me qal dikin mezinê me ji me re bavkê min qal dikir pîrkê min qal dikir du hespa siyar dibe bi du hespa ratibe ji gund derdikeve miya êkundî yani şîva li par terê li miyê li safê pêşê ye ji wê şûnê ratibe terê wira wê merkî dikujê tê sibeda disa saf digirê jendirme tên lê digerin dibê çi bû bês dike înkar dike dibê şahidê min hene şahidê qe jî xocê gunde şinakin tiştkî bikin pîrka min digot biçena leyxir mesk ne bizanê ku yani ew e çünkü hesp li wira dernexûr raketiye sêr riya şinekirê hesp rabe serxe min ew mesela jê dixwast jê pirs bikim apo jî rehmetî bû pir tişt dizanî nedixwast yani qalê kurmanca pir zêde bike dilê wî nedat qalê bike tim derbas dikir wê naberê tiştek qala ew kê kir qala pîrika bavkê min zexet aşê kir got ew ke meselek biyê pirs kiriye apkî min cewab daye gotiye ev gotine bayê dizanê mezin zane ew jî wê jî gotiye ev şifqiya rû darê merxê ye. Me got apo dara merxê çi ye? Dara merxê kesî ji min re îzah nekir va dara merxê çi ye? Dara merxê paşê rokê li Stockholmê li İsveç mij kek Têmûr Têmûrê Xelîl min got bizan ew bizan min pirs kir min got kek Têmûr dara merxê çi ye? Ji min re îzah kir ku dara merxê. Dara ki em dibêne dara paçe lavika bi rastî kurmancî dara merxê ye. Ew dibêne dara merxê. Dara merxê ji kê derê hatiye? Dareke çing e, yani ew dareke ku 2000 sala umr dike. Yek jî ew kê wê ew şirkiyê rû wê wextê vê xistin ki nixwaşîn bûn kesek nixwaş dûyî wê ew bix kiçû serê dibe yani psikolojîk pê rind dibine. Disa xusûsiyeteke wê darê din heye. Wê darê tu şinekî fîdê wê daniyene narize. Ew kê wê hene me pera digotin suruk meyve wê wê meş dixwar çûçika ta çûçikê ewra em dibênî. Yani Tirkiye wê serçe çûçikê ewra. Ew ê bixwine hûn ê ev bikin jê şinda zîçikê wê şinda ev dehendik jê şinda jê fîdeyê derdikeve yani turzê. Neveng be narzê. Dara merxê wexta ku min ew ka programa dara mestê jî dî programa Adem hemû ve çêkirî heta min hingê ez wana geriya bûm jî min xeber dabû çend heval min gotibû wane rastiya vê kurmanciya vê dara merxê. Mesela dara merxê jî vaye. Li vira derxem Kek Tîmûr jî tengî dixwazim qalê Kek Tîmûr jî bikim. Kek Tîmûr jî me ê emsalê min ê ji me mestir ê pir bizanin ku me li gunda ta heta Anadolê jî salê 1965 8 5 9 60 heta ku em kuruk bûnî me didî çing mezinê me li dor radyoyê Êrîvanê digeştin hev na resmekî me heye bi resmî jî em bimêrinî. Ev resim ji radyoyê Êrîvanê ye. Ha hûn dibîne dara merxê ye. Ew ê bin jî disa kurmancê me vana jî ne şaştim ê me Gurcistanê ne şeroyê biro ye. Li bin wê darê yani ê me digeştin hev işte li dor radyoyê Êrîvanê radyoyê Êrîvanê wexta ku wê dihat kes tu de netilvî. Ew kurmanciyê wana zelal, kurmanciyê wana şîrîn belkî yani yek tiştek wext kuruk bûm her zêde li ser min tesir kirî ew kurmanciya wana bû. Li vira mixwest ez qala radyo Êrîvanê bikim bi münasebeta darê merxê. Niha disa vîdeokî me heye. Mala Kek Temûr ava sereda bavê wî Xelê Çaçan, diya wî Eznawa Reşîd û mezinê me ê Kafkasya ê Ermenistana berê me lewra dî ku Heciyê Cindî ye, lewra Erebê Şembo û ê ku niha îro ne nav me de ne dunê gerîne, xusûsî jî ê va sala çûyî lewra disa Kinyazê Îbrahîm, Nadir Nadirov em wana gê bi hurmet bîr tînî rehma Xwedê li wan be. Ji hûn dizane ku reşiyê me yê Gurcistanê, reşiyê me yê Erîvanê ê Ermenistanê heta Kafkasyê jî hene. Ji tev kurmancê me yê wira re, ji reşiyê me yê wira re jî ji vira de em silafa dişînî. Ez ê niha dewam bikim. Niha resmekî me dawî heye, resmekî me şeşa heye. Em wê resmê bibînin, ez li ser wê resmê dikim. Va resma ê li jêrê hûn dibîne Mehmedê Mestê ê dijî Fadîma Mamê xanima wî ye, jinka wî ye. Resmê jûrû disa li vira ew ê tiving dest de rûniştî ev em dibêne dê bavê min digot Apo Mehmed, me em ji hû bûnê em ji dibêne Apo Mehmed. Ew jî Mehmed disa Mehmedê Mestê ye, o me Ayîb e û ê li paşiyê îhtîmal e ez zûn min dernexist belkî Fayoyê Hesko be, ew ê ku bi ewkê mor ku ço dest de jî öğretmenê gund e Nûrullah e. Çima yanî Apo Mehmed em ê îro li vira yek sebeb min gotibû ku me va programa çêkirina vê programî Mehmedê Mestê ye. Mehmedê Mestê, Mest bavê wî ye, daka Mehmedê Mestê jî Fata Osî Sur e. Em ê vê na qalê wê bikinî. Apo Mehmed malbata wî jî pir ewke, yanî pir balkêşê bala kişandibû. Çima me gotibû çend niha wexta ku mal bela kirinî gund nêzikî 20,000 kes li nav gunda bela kirine, yek ji mala jî malbata wana ye. Wê wextê Mest û Dervîş du bira ne li gundekî Qamanê Benzerê bi cih kirine. Ji Benzerê li Benzerê dimîne du xangê wana hene. Rokê Mest pez diçêne pezê wî dikeve zeviyê gunda. Gundiya gundî tene şikayetê ba Dervîş birangê mezin. Ew jî bana birangê qet dike tibê ya tibê dîqet bike pez yani gundî tene giliyê te dikine, şikayet te dikine. Li ser vê gotineka Mestê heye, kalê me Mest, gotiye wale naxwazine me gundî zeviyê xwe ji wira rakin, me telê xwe ji wira rakin. Li ser vê sivê têne ew lê dixe tere toqatê derve zîlê, Dervîşî, Dervîşê Apan jî lê dixe tê qeynerê, tê ba apê Mehmûd. Mehmûd jî kalkê me ye, yê ku gund qeyner yani cara pêşê ku gund ava kir jî Mehmûd e, ji doma jî dibîne Dervîşê Apan. Apo Mehmed di xortaniya xwe de muhafizliya malê Heydê kiriye, me qala torina kiribû, muhafiziya wan kiriye, bi keriyê pez dibirine li axzê Duzcê digotin li wira eşqiya rê li wana dibirin, dixwazin vana bibin pez jî bibin, kes nizane çi were serî wana çimkî li wira pir cara tiştê wan nabûne, însan hatine mirinê, kuştinê û ew muhafizê wî, şivanê wî çar kes xwe nane ser, yani ditirsin narin, tenê digotin Apo Mehmed ji yaxa wan nebiye, da dû wana û mêrik dibên çex bin, em ê li te xinê dibê na û paşê pirs dikin. Ez ne şaş bim, Hacı Bektaş Beg pirs dikin dibê ya vay xort e, dibê va em natirsê va tim tê yani ez ji mirinê natirsê. Çima êdin çûn va neçûn, ew ji dibê ew ji me, dibê yani ji eşrê me. Yek Apo Mehmed disa pir rind nîşan digirt û yek jî îsta ji tê berê. Wê jî ji me re qal dikirin ku diza hatine çing ga dizine ji gund, Apo Mehmed taqîb kirê îz çûyê ew ewkê de ji dûr de çûne de dîne meskinek raketine, wana dibê ga berdin herin, yek dizin jî kurmancin, ew jî jê kizan e. Û mêrika ewkî nakin ji wê de. Berê vana didin silahê. Apo Mehmet tabi naxwaze bikuje lê kî li ningê wî dixe digotin mêrik kulek maye yanî topel maye. Ew kesa jî disa min li Balgatê nas kir. Yani topel xelot digotin lawkê wî Mûsa hebû bûka wî Ereb hebû em wer benî. Me ew jî nas kirin meselê Apo Mehmet kirin. Disa Apo Mehmet tabi mihafizê malê Heydê nare eskerê nebirine eskerê. Sala 1950 dibe muxtarê gund. Yek jê hez nakin yek wenda dikin muxtariyê terin şikayet dikin tu bê wela muxtarê nekiriye. Ji 1950 dudiya tere li Anqerê kulawkî xey mezin mestofa tev ev di eskeriyê dikin. Û yek jî meriyê wî tatin, mesela nîvanê wana tatin, ji axzê zîlê tatin, ji axzê zîlê tatin wana di helba da mütê ew axde tifirtin. Yani ew jî mîna müte axde tifirtin her axde ev tiştê wek kurik bûn balê meriyê dikişînê. Yani zîlê kê zîlê ji ku derê tene disa ew jî meselek bû yani serê min de kîne min meraq dikir. Disa 1961 dola lawkê Apo Mehmet dola Elê mes kir govendê me tengî giran in yani me gundê me giran giran dikişîne. Li wira qorek hat xort bûn govend kişanê tengî li gorî me hîm şî bazdan kilam bû pir bala me kişand. Serê me paşekin tengî mezin bûn me pirs kir gotin wala meriyê Apo Mehmedin ji ew ne. Ji vana jî ji cêlika ne. Ew ji min re bû meraq yani vir cêlika zîlê Apo Mehmet merlixê vana vaya ji kê derê hatiye heta min çend cara ji çend hevalê me cêlkî jî min pirs kir. Yani min tenê tiştek min dizanî Fata Osî Sur min dizanî ama tiştê din min nedizanî kî ne çi ne meriyê xwe çi ne kî ne. Heta çend rok ber vê rokê ji min re telefonek hat. Û xeda nas kirin gavê min telefonê te meskir telefon numera Danimarkayê me heyna kurmancî gavê min telefonê te ji Ecevit girtiye ve programekî da me serê salê programek çêkiribû dûra da ez nîvan bûm ku dûra min meskirê tu qala meselê berê dikî li merînê mehner gundî we. Tu dizanî kî ye? Ê kî ye meriyê te bê ez dizanim ez ji te re qale bikim. Ku Fata Osî Sur. Ê min got tu tam hatî te çaviyê xiste tu ketî çaviyê me ji Fata Osî Sur digerim. Me jê re qala wî kir meriyê wî kine û ji min re qala meriyê xwe kir. Loma me yani programeke İslahiye, Firqa İslahiye me ev tekir kir, me va programê celka kire nabarê vê programê. Niha disa videokî me heye, em wê videoyê nesin. Çaxa bixêr ez jî ji celika Qirpingarê me ji malbata malê Osî Surim tornê tornî Osî Surim vî vîdeoyî ji Harûn abê re çêdikime li sala 1954 li devbara apê min Mehmet çû qeynerek bi kurkê me têxe re wana motorê xwe hebû ku ji wana re motor bajo lora li suretî wî kulek derket. Jinê wira mezinê wira di nav hev de dermanek çêkirin ema wê fêde nekir her çû lê zêde bû. Apê min Mehmet dora heytinin dûn Anqere cebecî xastexanesî lora jî dunê değişmiş dike dimire vefat dike. Dema ku apê Mehmet li qeynere nixweş diwe dibin Anqere xewara dak bavê wî tune bû xewara xwediyê wî tune bû ku ew nexweş bî birine xestexanê heta nîk apê Mehmet jiyana xwe temam diwe. Hingana wana xewer heyna bûn. Dema ku wana min ê eşmayê xewara lakî xey Mehmet mirine dibîze lê li ser wî kilama dibê şîne dike. Ez jî niha ji we re wê kilame bêmekî ka li ser apê min Mehmet kîjan kilama xê şîne gotî. ببجنازك جدارو تری چو قین روشتی هاتی جمرو بری. تادیگی شکل که باره جمرو کریو به خرونی شینو گری لا لا محمد لا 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 zekaloy Giderim cebe canine xeste xanesine Çıkarım baş hakimin karşısına Derim benim gelinimi ki canlıdır. Geldim kocasının ricasına Bela lo Mehmed lo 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 Zekaloy Ben oye bu keyfe Devde done zeki mene jehavi sede أنا بك عجر جمن أهينا نوكي يدبرون لسرة القرفة بلا محمد لو بلا zekalo Hengoye genco Mehmed genco Hedef done zeki mene jeheve perinco. Doktor terkal sereten Buna pinco Hengo ayva hayva vaçe genci şeri körmenco Belo lo ya Mehmed lo ya lo lo ya Zekalo. Her eyvallah içi yani derdi kuleme yemek yapırın ev kurmancı gi tef hayata wana herkes kil korxe derdi kulevi hene. Bana jî derdi kule malbata osisir eşmaviye çin va klamana gerandine vaşinana kirine sebebê wê hene. Tenê lewra Mehmed ne jêşinda lawkek xeydin ne yan şum yek yan du lawkek xeydin timirin bûka xetim mire û çend kesê di malbatê yani ji sala 1950 heta 2000 tiştekî rokê nabînin. Niha belki ez bixwazim ez xwazim niha wekî din e ware em nest dikinî ki ew ji adeta me ye adeta me ba kurmancê me ye bavkê Şakir lawkê eşmawiyê heta wê rokê adeta nare nav govenda nav dola şîne birayê xwe şîne xarzî xwe digire ema xarziyê wî lawkê Sebrî Sebrî dibin kamyonê de mabû lawkê Sebrî wexta di zewce bavkê Şakir apê Osman çing bastê ser serî govendê em ê wê govendê bimênî yek jî disa berê em xatir bixwazinî ji reşiyê me me gotibû ku eşîrê me zivistanê li vê axizê bûn barê diçin uzun yayla û habeş yani axizê qoç kiriye ji reşiyê me qoç kiriye disa Cihan Çelik em ê bi straneka wî bi dengê Cihan teva bikinî. Heta careka din bimin xêrê xaşiyê da. Mala we giya ava we guda ser me bi xatirê ve. Çûm Sêvazê gelim bi baye Werin dike zevçiniye honik şimaye Hore reşê wek tirê Tel bi tel bû Hore reşê wek tirê Tel bi tel bû Berdere mala ve yare Uy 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 Riya kevne Vendike çekriye de nizam balife Nizam kıtevne Nizam kıtevne Min destê xecî di ser üstê yarê rehanî De heşar bûm ki ji xewne Min destê xecî di ser üstê yarê rehanî De heşar bûm ki ji xewne Fistanê çexer bigir li xeke pêşan ji ber ra Wuy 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 biqirmeke biqirmeke Tu dizanî ki lêlê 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 dilê min li te pir e Sirra Muhammed Alî ke ji kesî ra demeke. Tu dizanî ki lêlê lêlê dilê min li te pir e. De sirra Muhammed Alî ke ji kesî ra demeke. Tu gula min a gula çiyan Barê dixinê tel bi giyan Lêlê min got tu jî nadî ser sifra min Min got ew ez dimirim ji birçiyan Lêlê min got tu jî nadî ser sofra min Welew ez dimirim ji birçiyan.